Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mamoste Şukrî Yûsêf ji Qamişlo bi awayekî zindî li gel me ye. Dem baş mamoste Şikrî. Wek ku di raporta me de jî hatiye ku bi dehan xwendekarên Kurd asta yekemîn li ser asta Sûriyeyê bi dest xwe ve anîne, hûn çawa wan pîroz dikin? Spasiya qeneta Erktum. Rastî îro ev tiştê ku çêbûyî li Rojava tişkî gelkî mezin e, em pîroziyê dikin ji hemû miletê Rojava re. Ya dî di nihê heyva deha de rastî hezir dest pê ket li cem El Qamşlo, medrese li cem me sekinîn, astangî ke piçkî zehmet bû ji tilaba re, lê me karîbû em vî tiştî bikin, em ser bisekinin, bi riya telefona, bi riya WhatsAppa, bi riya tewasul îctîmaî me xwe gihande tilaba û me karî em piçkî va tilaba pêş bixin. Baş e, îsal yanî hin astengkarî hebû hebûn li pêş xwendekaran yanî pirs hinekî êsan bûn, tiştekî wiha hebû? Belê, bi îtîbar ev ev çike hezir belişî nihê heyva deha rastî hezir cem el Qamişlo belişî hingî medrese sekinîn tilab jî sekinî bes li vê dê tiştek heye îtîmada tilabê Qamişlo ew rojava hemû jî ser dewrata ye ser medrese ew tiştê wilo zêde nemaye li ser medrese ya dî ew 23 heyva siya hez weke dibêjê hezira Dî belişî ew em sekinîn tê de. Ev jî piçkî zehmetî û astengî hebû rastî. Berî îmtîhanê tilaba teqrîben heyv heyv û nîvê em sekinîn. Gelek tilab hebûn negihane weke dibêjê ino kitêbê xwe xilas kin ew minhacê xwe xilas kin. Baş e, sala bê wê xwendin bi kurdî be. Ew ê çawa ev xwendekarên ku niha bi zimanê erebî xwendine wê çawa yanî çarenivîsa wan wê çi be? Ez dibêjim bê goman di medreseyê rejîmê jî vekirî na rexê rejîmê ez dibêjim nayne girtin leno medrese ne hena ev zêdeyî çar sala û pênc sala ya rê rexê rexê rêberiya xweser hatiye girtin rexê rejîmê jî medresê wa hena îstîaba va tilaba dikin û gelek ji wana rexê murebba el emnî ne rastî. Yanî wê karibin îstîab bikin mamoste Şukrî? Ew xas xwendevan, xwendekar yên pola niha yani dixwazin bixwînin gelek ji wan hene dixwazin dibêjin ku rêbaza PYD hîn îtîraf danpêdan pê nehatiye kirin. Ew dibistanên ku her du dibistanên ku tu behs dikî wê karibin van xwendekaran îstîab bikin. Belê bê goman ez dibêjim zêdeyî zêdeyî di medresaya şixulê çar pênc medrese rexê rê rexê viyalîna û rexê texê erebistana Haritey jî çar pênc medrese hene ez dibêjim tilab dikarin xwe bigihînê de û berî niha me gotiye rastî belkî astengî çê min di medreseyê de bi îtîbar niha korona û wed'e nexweş e û nexweşî heye ev belkî astengî hebe ji wekî dî ez dibêjim na tilabê karibin xwe bigihîne medresê rejîmê. Belê. Dawê pirsyar deh xwendekar li ser asta parêzgeha Hesekê yekem anîne. Baş e parêzgeha Hesekê yekem e li ser asta Sûriyê anî yan hin parêzgehên din hene xwendekar ji wê bêhtir anîne? Na. Ez dibêjim li ser asta Sûrî rastî bi zarokê me ê Rojava bi ser ketin, bi serketineke gelekî baş bû. Ez dibêjim musteqbelekî bahir ji va tilabê me re ye. Ev tilabê ku kedawa kirîn ev rastî em gelkî teebîn li vê dê Rojava ji aliyê astengiya xwendinê ve û ji aliyê nexweşiyê ve û wilo jî zarokê me bi ser ketin û em em dibêjin wiha ser xêrê bê û tişkî gelkî baş e. Belê em jî ji aliyê xwe ve wan xwendekaran pîroz dikin. Tevî rewşa xirab, tevî rewşa koronayê, tevî nebûna elektrîkê, tevî rewşa zehmet ku ev xal bi dest xwe ve anîn. Gelek spas ji bo beşdarbûna te mamoste Şukrî Yûsêf ji Qamişlo.